بەشێک ji welatî û firoşiyarên nahiya Qesrokê dibêjin krîza darayî û nebûnakarî gelek ji xwediyên dikanan neçar kiriye. Dikanên xwe bigirin û karê dikandariyê bihêlin. Alemê pare nîne, ratib nînin û zehmet e madê çi veke neve. Ratibê o çend heyva carekê têde. Neşin veke neve. Ji ber krîza darayî û nebûna mûçey, xelek bi kêmî qesda bazarî dikin ji bo kirîna pêtiviyên rojane. Evê jî welfiroşiyaran kiriye ku bi xwe sehkene karekê dî. Qaydan jî ne bez bû hemî heye, qaydan bez bû feqîrî heye. Belê ku dikandorê me qaydanê bînîtin sîkê, sîk nemaye wekî berê evet. Ji mûçey û ji hikûmeta me. Ne şûl nîne ne xêr, ne wekî berî nûkanî ne. Berî nûkanî heskê bêta sîkê, ji xebsa sîkê motibxwe û nûket bînin ji sîkê û xwetêkirina ji qaydan e. Heka pare nebît modê alem çawa dikane vegeteve. Heka ev was'a berdewam bît em xirî dikanê xwe girîn. Tu sake sîkê sîko beriya verî çend sala gelek xebsa bû qelebalix bû nûka gelek kêm bî. Sadê bî jî kamayekî berê an ne. Ma em çi bêjîn? Ha hikûmet heka ratiba bidet, mûça bidet, dê sîk xwe jî bî teve carek vedî. Demê nêzîkî sê salan e çendîn arîşe û qeyran beroka welatiyan girtiye û roj bi roj rewşa welatiyan berevxirapiyê diçît. Lewma daxwazê ji hikûmeta herêmê û aliyên siyasî dikin ku sehkene rêçarekê. Tayyip Goran, NRT, Nahiya Qesrok.